Her silavek ji wan lêva şêrîn şekir li min dibarî. Hey nezanê pir ciwanê çûna te li min bûye tarî. Her silavek ji wan lêva şêrîn şekir li min dibarî. Hey nezanê pir ciwanê çûna te li min bûye tarî. Berî çûnê xwe vegerîn li min hawar yara şêrîn weke berê were şêrî were stêra li min bibarîn. Her silavek ji wan lêva şêrîn şekir li min dibarî. Hey nezanê pir ciwanê biçûna te li min bûye tarî. Wey spas dest û hestê te sax bê mamostê hêja û delal. Guhdarê me ev dem û hemû demê we xweş bê em dest bi xelekek nû dikin ji bernama xwe hunerî bernama Xemla Hunerê. Îro li gel me yê mêvanekî qedirbilind ji bajarê Amûdê. Mêvanê me mamoste Ferîdon Ehbabê gelek stranî wî hene wê îro gurzekê ji stranê xwe ji me re bêje em ê diyarî we hemiya bikin. Lê anha em ê bi xêrhatina mamoste Ferîdon Ehbab bikin. Tu bi xêrê hatiyê mamosteyê me yî delal û qedirbilind. Wê tu sax bi alanê delal. Hûn jî bi xêr hatin û Xwedê Teala we hemû biwefeqîne û ez pir kêfxweş im û ez hatim Orkêş FM. Ah sax be. Ser sera û ser çavat hatî mamostê me yî delal ji xwe destpêkê me got me got stranî wî hene wê diyarî me bike wê diyarî temaşevana bike lê dema em behsa Ferîdon Ehbab dikin Wek pênasak ji jiyana te re gelo Ferîdon Ehbab kî ye? Kengî ket warê hunerê de, kengî rahişt amûra? Destpêka kir yanî min dest bi mûsîqa kir yanî. Belê. Wî çaxî ez gelekî biçûk bûm. Belkî ez heft salî bûm yanî. Erê. Nesîb çêbû birekî min navî Kamîran e li Cimbiş û li kemanê dixist. Cimbiş ew hevalê xwe cana danîn malê. Di xiyaba wan de min ra tiştê di cî de min lê xist yanî. Min dî ez du tera di têla lê dixînim. Min nas kir yanî a min bizq e ya tembûr e ne wek ûd û cimbiş. Wilo min dest pê kir yanî. Dor piştî wê bi salekê teqrîben dor ez heşt sala bûm wilo merivekî min gîtarek ji min anî. Ê etfala bûn ê ê biçûka bûn. Belê ne pir biçûk bû yanî. Ew jî min du wetrek di têl hiştin wek tembûrê lê xist wek bizqê. Fewren yanî çend stran lê xistin. Bî ku kes min bielimîn. Mamoste di wê dema hanê di zehmetiyê bêtir te kişandin çi bû? Wî çaxî emrê min biçûk bû. Êgir biçûk be zehmetî jêr tune bûn yanî. Bîdayet bû. Bavdûr Me'limîn ez û hunermend Ehmed Seyman Bavdûr me dest pê kir yanî. Belkî ez berî bûm bi salekê wilo belê em wek em bavdûr re bûn yanî. Zehmetî tune bûn em zarok bûn. Mamoste strana te yekemîn kîjan stran bû? Strana te pê wilo navdar bû? Strana ku Ferîdon Ehbab pê hat naskirin? Zanî çawa 86a Wî çaxê em bûn xort yanî me dest bi kitibandina strana helbestê ê stranî me dest pê kir. Li gor wî çaxê yanî û di not û di dua de ev strana ga ana min got ev mamoste Ehmed Silêman ew wî got xist kasêta xwe nî not û di dua. Erê û Leyla jî hebû ez gavek dibêjim. Evana wilo wê demê hat naskirin yanî. Dûrî ca di 97a de strana min a ne heyat e ev çi jîn e. Ew ya wilo. Yanî şeherî bi nav û deng bû. Hunermend Semîr Sivûk bi me re distira wek kewres me re digot, dengê wî xweş bû. Ev stran kêfa xelkê gelekî jê re hat. Heta ana jî alim lê guhdarî dikin. Belê mamoste lê anha dema em behsa hunerê dikin, em behsa fen dikin. Ana fen ji ter çi, huner ji ter bo çi? Çi nehiyê de alan mesela? Nehiya jiyana te de. Dema em behsa fen dikin yanî bêtirî wê tu strana dibêjî, bêtirî wê tu elhana derdixî, awaz tê didê helbestvana. Ji xwe me nê behsa helbestvana jî kiribaya, lê ana em behsa fen ji ter bikin, ew fen ew huneraya ji ter çi ye? Anha bûyê jiyana min hemû yanî, bûyê heyata min yanî. Berê wek hêwayet bû ya destpêk bû, bîdayat bûn. Ana bûyî wek mihnakê yanî ji min re. A niza bi kurdî çî mihne yanî wilo. A û yanî ro ser min dinarê illeh ez cimlakê ji bo strankê ez biktibînim ya ez yekê tenqîh bikim, kêm û zêde bikim, serrast bikim yan jî ez lehnekê çêkim. Û ez bişêwirim ka ev lehen dişibe çi lehenek mewcûd î berî heyî ji bo mirov nê hesibandin yanî. Cana cê ber ne meqsûd e lehen bişibe tiştekî. Bîkûn hayî wî cê tune yî. Mirov bişêwire baş e yanî ê ki çêkirî. Belê. Em karin bêjin çend stranê Ferîdon Ehbab hene? Hetanî 2013 serê çarda sedê me hebû. Yanî ji 86 a heta 2014 serê wê sed stranê me hebû. Ne hemû awazkirî bûn. Hinek jê ne awazkirî bûn. Hinek hebûn min pir hez dikir ji wan ji ê dî bêhtir yanî ê defterê de. Wilo ji barî wilo yanî. Û çilo însan ji zarokên xwe bêtir yanî hez dike ji ê din bêtir wilo yanî xewnî bi cî tînin. Ew stran min jî ê min hilbijartibûn ji wan sedê xwe hinek hebûn bêtir kêfa min ji wan hat wilo yanî. Ji 2014 heta yanî berî heftîkê sibuekê bû min 230 hêdî jî kitibandin. Bû 330 yanî. Ha. Ez nabim hemû bi serketî ne, hemû wibêje super in, na. Bes yanî waqeek ev yanî deftera de ye û gelek ji wan nehatin gotin. Min û dosta û kesên hene ziwana jî nakim. Ez spasiya wan dikim teban. Ewana jî yanî êgim min gotin û xelkê gotî û dosta gotî û hevalê min yên hunermend gotine yanî negihayî sedî yanî belkî 50 60 in hew. Mamoste çi stranê xweş dik? Ana dima em behsa strana xweş bikin. Wê çawa xweş bibe ew strana hanê? Çi jêr pêwîst e, çi jêr lazim e? Mijar, mewdû. Ana îro bûyî tehediya mewdû. Kêfa xelkê jêr bê, wê bişehere wê, wê, wê navê xwe yanî derxe wê, deng bistîne. Ha. Ev ya û lehn jî yanî ji yanî a merov be yanî. Lehn neşibe tişkî din. Avana ev wê. Ê te wê bêtir stranê te helbestê te nijî û awaz a te yî. Erê. Ê katî ana çi ji me re bêj mamoste? Ez karim ez Leyla bêjim ez karim di parça. Leyla ava te behsa wê kir a tu hunermend Ehmed Silêman. Ew jî Leyla jî û her silavek jî agim gava dî got ew ya Ehmed Silêman. Hevalê min e hunermend. Ew wî di not û dua dixist alboma xwe de. Wî çaxî te dî kasêt bû bi kere. Kerem bik mamoste. Dilêm pir hebû te ji xwe re bînim û çavê min li te bû ji hêzra nabînim. Leyla şêrînê ez xwînê dirjînim Were bê min ve roniya jînê Leyla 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 ax şêrî Leyla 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 ax Leyla Leyla oy şêrî Leyla Wa biçûka min şeng û zeriya min Tu mezin bûye li ber çavê min Carekî bi tenê te dîtin li ba min Wana kir derya pêlê birînê Leyla Leyla ax Leyla Leyla ax şîrîn Leyla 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 oy şîrîn Leyla. Wey destê te sax be mamoste Ferîdûn lê em behsa vê stranê bikin çîroka wê ya çi ye? Çîroka strana Leyla yanî. Belê. Çîroka wê tune yî. Mucerred yanî stranek evînî ye ser navê Leyla. Mumkun e li gor çîrok û jiyana xortekî ya keşkekê yanî ew bêje bê yanî lê bê yanî hewlo yanî. Mamoste te gelek stran gotine û him jî gelek hunermenda ders strayî û te jî bi wan strayî. Lê navê çend heba wilo ji me re bêj bê ew hunermendana bêtir kî ne? Silavê me ji wan re hene bi taybet û çi kesê çû bi ser dilovaniya Xwedê jî Hezar rehme li gora wî be. Sax be. Yanî ê got bi mir stranê. Belê. Û te jî bi wan strayî. Bêtir ê bi mir stranê. Bi mir stranê. Nam yanî sax in maşallah yanî ji ber ne pir mezin in. Ya ma kewres bûn ya meqate'ek ji mir digotin, pirçek ji mir digotin ê strana. Meselen 97 de Hunermend Semîr Sivûk heşt ya deh stran bi min re gotine. Yek jê eva ne heyat e, dayika min dayê gelek in yanî. Erê. Paş wê bi çend sala Ciwana Berekat heyî biçûk bû şagirta min bû jî ew jî û Elî Şêxmûs evana jî di stran mir gotin. Erê stranek hebû. Mixabin yanî me prova gelkî kir me me heşt me heşt ez ne hazir bûm û yanî bes yanî yek mir gotine. Piştî wê Şîlan Hemê taban slavê min ji gişa re Şîlan Hemê ew jî şagirtan bû. Xwehê wê hebûn awaz û evîn û keçika apê min jî yek hebû aya evana mir sê stran stran. Şîlan bêtir bi mirsira yanî ji wana wana kewres bûn. A piştî wê şiyardarî şiyardarî di stran bi mirstran baş in bi hev dişixulîn yanî hinek stran min danê wek emîra xweşkirî gelekî sirayê. Wala hinkî dî jî hene divê inca ez kaxetê binarim heta kaxet jî xwe re hesab kirî. Yani erê yani berî belkî 15 ro 20 ro jî strana min dawî a kewa guzel bixwîn. Muessesa Arta, Radya Arta ew jî wek we spasiya wan dikim meşkûr in. Wan ji me re girt suret yanî vîdeo û stran secilandin. Ew Dîlara û Sîdra û Dilvîn silavê germ ez li wan dikim. Bi mir teebîn ewan jî dengê wan gelek xweş bû ew jî bi mir stran. Hetana ev in yanî. Û silavê min ji hemû re ev kesê ku mir stran hemû dengê wan xweş in û ez pir ji wan hez dikim yanî. Silavê me ji hemiya jîr hene, em emrekî dirêj, temenekî dirêj ji wan re dixwazin di nava xêr û xweşiyê de bi jiyana wan herdin. Lê mamoste kê bêtir stranê te gotine? Te stranê xwe danî kê? Ji me re vê jî zelal bik. Ji ber gelek stran hene stranê te ne û him jî geleka gotî lê negotî yê stranê mamoste Ferîdon Ehbab in. Em dixwazin tu ji me re vê jî zelal bikî. Em nake ez karim ez vê jî ez kaxetê ez bixwînim. Ji ber ji bîra min dar yanî çi qesî tu biktibînî ji navê wan illeh ji bîra min wedarin yanî. Meselen hunermend Ehmed Silêman pir nêzîkî min yanî heşt stran min dayî ji not û dua hetanî not û heşta. Mamoste Mihemed Xêr Silêman ew jî min jê re sê heb çêkirin van taliya min dayê. Ew jî mir teebî gelekî yanî erê yanî pir mir ezif kirî pir mir bi salan mayî yanî erê wala silavê germ ji wan re hemû re. Mamosteyê Nemir Ebdulqadir Sêman rehma Xwedî lê mirî hazira be. Ew jî strana Menal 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 Şêrîn Menal gotî not û şeşa de min dayê. Ana kurê wî ew jî hunermendekî xweşik e, dengê wî xweş e, Delî Silêman Elmanya ye, ew jî bi cana dibêjî yanî. Heta xistiye albomek xwe de wekî sala 2000 bû. Şad Kobanî heye ev mamosteyan dengê wî xweş e, ana wekî li Elmanya dimîne ew mamoste Etîdal Mehmûd. Ewan jî strana min neheyata gotiye xweş kirine. Navê çi ye? Şagirtê min Xelîl Cewher, em ê zû bêjin Xelîl Cewher wî stranê min gotine. Ez navê strana ez dikarim bêjim, dikar nebêjim yanî. Mesela Eferim wî gotiye. Belê. Zîlan gotiye, gelek gotine. Semer gotiye. Fîxan Xelîl ew jî hunermendekî bi nav û deng e. Dengê wî xweş e, strana min ye. Hezar carî Eferim gotiye, gelek xweş kirî. Bi navî hatî naskirin jî heta. Ew jî Xelîl Birî got û Fîxan jî gotî, gelkî xweş kirin, silavê min ji hemû re. Û ev strana a hezar carî Eferim me geleka gotî, geleka yanî nayê jimartin. Erê. Xalib Şêxo, Şivan Gedo ev in dan wan, stran dan wan, dengê wan xweş e, ew jî mamoste ne. Rojîn Gedo, Evîn Darî strana Bilbilim dayî. Rojîn Gedo strana a Tê biçe min dayî. û ji vir here. Şiyar Darî wek min got, mana behsa wî kir, Emîra gotî û di sê stran mir gotine. Ebdcebar nebû min stran danê hîn negotî yanî. Nûrî Alagoz Ev Welat stranek ser Dirbêsiyê gelekî edraya min de xweş yanî bi şewat e wek yekî dûrî welatê xwe be û ser bistrên. Ew jî hîn di tescîlê de ye înşallah wê bêje. Mamoste Medenî Cemîl ew jî hunermendekî gelekî nêzîkî min e. Belkî şeş heft stran min ji yer kitibandine. Awazê min vedigerîne li min dixwaze ew awaz bike û ez jî yanî wî ser heriyeta wî dihêlim. Xweş dike yanî. A pir bi nav û deng belkî Kobarê Kobar awaya min ji yer kitibandibû. Mamosteyê mezin ew jî cîlekî kevn e. Hermeta me jê re Saz Ramadan Nicm Omerî. Ew stranek yek parçe ji mir şan ku tê temam bike ew weya min jêr xilas kir û min awaz jî kir meqamê seba. Mixabin belkî ji bo siheta xwe negot kurê wî Mihemed got gelkî xweş kir. Silavê min ji wan re. Û Vîndar Adil Heznî got strana aya bêjim gelekî xweş kir bi nav û deng ew jî. Nesrîn Dawûd min di stran ya sê stran danî hîn belkî wî jî wê jî negotiye. Hozan Hisên ew jî melimê musîqayê mala Seyed Elo strana min î min dî Dilber gotiye. Almanya dimîne gelekî xweş kirî ew jî ji xwe re ezif kiriye jî heta. Belê. Dengê wî xweş e. Hisên Ebû Muhemed strana min î Aya ew jî silavê min jê re li Qamişlo dimîne. Gelek in yanî hinek jê belkî nayên bîra min. Lê belê ew hunermendê te navê wan diyar kir gotin ya hunermend Ferîdon Ehbabî. Behsa te kirin. A ekîd yanî çawa. Saeta te û wan xweş be em hêvîdar in ku herdem serkeftî bin. Tu jî serkeftî bi mamoste mamostakî wek te ku ev qase stran gotin û awaz kirine û him jî te alîkariya gelek hunermenda jî kirî saeta te gelekî xweş be. A we jî xweş be hemû ser. Lê mamoste Ana tê ji me çi stranê bêje ji me û temaşevane re û hezkiriyê dengê mamoste Ferîdon Ehbab? Tu dixwazî ez ê strana Ne Heyat e ev çi jî nebêjim? Ne Heyat e ev çi jî ne ji xwe ev stran navdar e. Belê. Û ev stran ya te yî û ji wan stranê gotipê navdar bû. Kerem bik mamoste wê ji me re bêje. Ez sax be ez diyarî te dikim, diyarî Orkêş FM dikim û şerefe ji min re. Muesesak wek orkêş wilo mezin û temaşevan jî ez diyarî wan dikim. Taban 97 de mo hunermend Semîr Sivok gotibû û navê xwe standibû. Derdo derdo tezdîn kirin û bikêre ku şerjê kirin Derdo derdo tezdîn kirin û bikêre ku şer jê kirin. Û bi her du çava kwîr kirin Di behra kûr de wir kirim Ah di behra kûr de wir kirim. Ne heyat e ev çi jîn e ez ban dikim ax zeman Kul û derdê min na bes bû ez ketim behra xeman Ez ketim behra xeman Ne heyat e ev çi jîn e ez ban dikim ax zeman Kul û derdê min na bes bû Ez ketim behra xeman Ez ketim behra xeman. Dost û heval bûne dijmin li min reş kirin buhar Ew neyarin gurê harin mixabin tev wan bû yar mixabin tev wan bû yar Dost û heval bûne dijmin li min reş kirin buhar Ew neyar in gurê har in Mixabin tev wan bû yar Mixabin tev wan bû yar Xayin felek ma tu çi divê te ez kirim dilbirîn û peyde nabin sebr û semax Mirin xweştir e ji jîn Mirin xweştir e ji jîn Ne heyat e ev çi jîn e Ez van dikim ax zeman Kul û derdê min na bes bû Ez ketim behra xeman Ez ketim behra xeman Ne heyat e ev çi jîn e Ez van dikim ax zeman Kul û derdê min na bes bû Ez ketim behra xeman Ez ketim behra xeman Ez ketim behra xeman. Her bijî ji te re mamoste. Mamoste em ê vegerin mijarek din. Di nava axaftinê xwe de me behsa gelek hunermenda kir. Lê mêwerin helbetê hevalê te hen û gelek hevalê te hen helbestvan in. Rêz û silavê me ji hemiyar hene, lê tu bi xwe mulehin î jî. Te gelek helbest awaz kirine te lehinandine. Ji me re behsa wan helbestvana bike, ew helbestvanê ew ê te ji wan re lehinandiyê, ew stranê wan ango helbestê wan a kî ne? Wê tu sax bi anayê delal. Bêtir ez ê xwe dibêjim. Belê. Belê di sedifê caran jî mesela helbestvanek Bo ji mir bê kava şerek heye qesîdak tê bilehenîne awaz bike û ez ê bidim dengbêjekî ya zilam ya keçik yanî bidwan yanî li vir ez dibim wek heleqet wesil jê dibêjim bi erebî nas kir mesela ez ê bi awaz bikim û ya ez ê bi dengê xwe jî bêjim û bi aleta xwe musîqa wê wê bi destê wan Ew ê bêjin. A wilo. Wilo çêbûyî bi min re yanî. Û hinek jê ê wan yanî awaz kirine min gotî jî. Ev ê min ji wan re awaz kirine navê wan bêjim yanî. Belê, kerem. Mesela Sad Abdulwahab heyî jê dê melê Kurd. Ew ji xwe ew ew kurê me dikam ne. Arê mekî ana li Tirkiyê. A ew ya min di do ya sê jêr awaz kirine. Ev e mamostakî mezin e. Ew mamosta Ekrem Omerî belkî dor heşt ya heft heb min jê re awaz kirine ji bo bide fenana. Me bi dengê xwe jî me gotî yanî ji bo xatirê ka çawa ye. Mamosta Îbrahîm Ebû Zêd min stranek min jê re awaz kiriye û mamosta Şivan Gedo gotî. Erê. Meselen Saz Îmad Emûna heye. Min stranek ew jî wilo Belê xwe cîranê min e. Eh, evînî bi şewat. Slavê me ji war hene. Erê wala slavê min ji hemû war e. Yanî helbestek wilo evînî bi şewat bû da min berî di sala min jêr awaz kir kêfa yî gelekî jêr hat wilo hezîn bû. Ustaz Saad Esman heye ew jî li Ewropa li Almanyayê ew jî min yek wî min jêr awaz kiriye. Hinek jê hîn derneketin, hinek derketine. Biha roj heye min jêr yek awaz kiriye. Taban Seydayê mezin rehma Xwedê lê be, Seydayê Keleş ew jî min do hazir kirine jê re. Ez ê çendakî dî înşallah dirxînim. Silavê min ji kurê wî re, Kisra û Loran û hemû wan re. Ew taban bi nav û dengê dîwanî pir in. Erê. Meselen me bêjin Ustaz Qehreman Îsa heye muhamî ye. Ew jî naskirî ye. Ew jî di qesî de helbest di do dane min. Ez di wan dişixulîm înşallah ew jî derkevin. Ew jî evînîne xweş in yanî. Dişibin ê min yanî. Nêzîkî min in. Erê. Ev Hozan jî heye bavê Hozan. Ew jî yek dayî me. Mixabîn heta ana hîn nîtê neşixulîm bes înşallah zî wî jî razî bikim. Silavê min ji hemû war e. Yek bi yek yanî. Hemû dost in, helbestvan in, xweşik in. Û him jî ez bawer dikim mamoste Hesen Bavê Raman jî ew jî dostê te yî hevalê te yî. Teb'an silavê min gelkî jê re mamoste Hesen Ebû Raman yek wilo bêjê minasebak ailî bû. Da min min jê re meqamê Kurd milehenan berî pênc meha şeş meha. Pir xweş derket. Wilo yanî diyarî da hineka rojbûna wan bû Eid Mîlad. Ha. Û inşallah em ê gelek cara mê bi hevdûr bişewin. Silavê min germ jêr. Silavê me germ jêr jî hene û ji çi kesê ku tu wan bi hev re alîkar in. Lê dema em behsa helbestvana dikin û em behsa hunermenda dikin. Divê rolek çawa di civakê dibirîzin? Divê dewra wana çi bi di civaka wan de? Bi erebî divê bi hedes re bin. Wê me jî yanî yani للاسف yanî serpêhatiyê me pir in. Musîbê me pir in ê gelê me. Divê pê re be û divê bê evînî jî nabe. Cana jî bêhna min pê derdikev yanî. Helbestê evînî jî û stranê evînî jî divê ew jî hebin. Lê mamoste tiştekî bala min kişand bêtir stranî te û helbestê te bi milê xemgîniyê dirin. Gelo sedem çi mamoste? Ya kêfa te ji vî lomî re tê? Na mere mecbûr e. Ji ber heyata min jiyana min nexweş. Û gelek cara ji destê mirovî jî. Û bêhtir yanî ji ba Xwedê Tealayê. Heyata min ez dibînim nexweş. Û ez nikarim ebeden stranekî bi kêf û bi şahî çêkim. Belkî min çêkiribi carna û bîra min çûyî. Ji ber gelek stran min çêkirin min dane xelkê û min cem xwe min bêjim min newetheqandî min qeyd nekirî. Ez nizanim ebeden stranê bi kêf çêkim. Nizanim çêkim. Mamoste xem û hem herdem dûrî te bê. Divê herdem mero di cîna jê dû herdem jî mero heta ji mero wê divê ew hêviya mero hebe, ew emela mero hebe û ew vîn û îrada mero hebe ji bo jiyana mero bi xweşî derbas be. Helbetê jiyan wilo yî ne herdem ji mero re yî. Lê herdem jî em dibêjin mamoste bera ew tefa elahanî bera li cem te hebe ji ber tu mirovekî dilpaqij î û tu mirovekî tu xêrxwaz î û tu xêrê ji kesê derdora xwe jî dixwazî yanî xuya yî ban dikî yanî. Sab alan ecmaîn sab rehîm. Lê ana tê çi mer bêj mamoste tê çi diyarî hemê temaşevana bikê diyarî hemê bînera bikê hemê guhdara bikê. Tamam Alanê Delal ez ê strana hezar carî eferm ez ê bêjim diyarî te û orkêş FM dikim yanî bi giştayî yanî û temaşevanê me nî hêja û delal. Kerem hemû mamoste û dengê te pir xweş be. Sağ ol. Jiyan bi terax misk û ember e Midvêt bimîne ax û dev ji min qere Jiyan bi te re misk û ember e. divê dibê mîna of û dev ji min neqere li evîna xwe dîsa vegere ax dilê te ji bo wê of bi kul û keser e ax bi kul û keser e. Hezar carî eferim ez winda me li te digerim Eferim ji te re eferim ez winda me li te digerim Ma ne tu xwediya min bû îcazê xwe li kê bigirim Ma ne tu xwediya min bû îcazê xwe li kê bigirim Of îcazê xwe li kê bigirim. Çûna te bi mirina min e, tu bav û bêrê min e. Çûna te bi mirina min e, tu bav û bêrê min e. Hem yar hem dayika min e, got tu here zê bimirim. Oy ger tu herî zê bimirim. Te sûndê giran xwarin Em dûrî hev dû narin Te sûndê giran xwarin Em dûrî hev dû narin Guneh wêl te bê barin Cardî bê te ez nikarim Guneh wêl te bê barin Oy dîsa bê te ez nikarim Hezar carî eferim Ez winda me li te digerim Hezar carî eferim Ez winda me li te digerim Ma ne tu xwediya min bû Îcazê xwe li kê bigirim Oy îcazê xwe li kê bigirim. Wey tu her hebî mamoste tu her hebî ew tiliyê te nerizin. Mamoste stran dibêje me sûndê giran xwarin em dûrî hev narin. Lê gotinên me yî kurda hene dibê dil goristana gotinên negotî yanî ew dilê hanê her tişt li gel wî heyî lê gelek tişta nabêje. Wilo ketû mayî û him jî gotinek din heyî dibê dil bixwaze derya derbas dike, behra derbas dike û dîwara xera dike. Tu bi kîjan gotinê re yî gelo? Ava di dua, ava dil bixwaz derya û behra derbas dike. Rast e erê. Gelo çima mamoste wilo? Ê atîfe xurt e gelekî. Dil yanî pir xurt e. Meyl û dil û hezkirin xurt e. Ew mirovê bixwaze kare derya derbas ke, behra derbas ke, kare dîwara jî bixe. Erê. Belê mamoste. Rast. Lê em werin behsa ew hevalê te bikin. Ew kesê ku dema tu stranê dibêje yan ku tu helbestekê datînî ya tu awaz dikê tu bi wan dişêwirê. Gelo ew hevalê te kî ne? Erê. Ev pirs erê. Baş erê. Yani ê min te çilo yani işte bêjim ne dema dawî de ji ewil yanî ez xwe dibînim wek kesê helbesta a stranî diktibîne şer gînaî û awaz dike yanî ez wek sana ogniyê bikul tewada dibêjim taban tim divê mirov bişêwire mirov bişêwire Bi hunermenda, bi helbestvana ka ev stran çawa yî? Ya Carna jê tecrîbê hineka ji ê mero bêtir in jî. Û carna jê jî mero sûdê ji hev digire. Tamam e. Mero raya wan jî ez disînim. Belê. Bi stranê de ka çawa yî, mistewa wê bi kurdî dibên çi radeyê çî navê? Yani mistewa wê. Dereca wê, dereca em dibêjin rade. Erê. Ka çawa yî jê hez kir û yanim jê hez bikin nazara xwe didî yanî û dişêbê tiştekî yana. Taban awaz. Gotin yek serbest çi deyin yanî awaz divê min re hezir be yanî. Ha, ji ber pir bûn awaz mecal kêm mayî. Silavê min î germ ji hemû war meselen êk ana bên bîra me hunermendê meşhûr bi nav û deng meselen mamoste Zibêr Salih. Gelek cara meselen strankê çê dikim ser WhatsApp ez jêr dişînim. Raya xwe tê dide û ez kêfa min tê yanî. Raya xwe dibêjî mesela mamoste Saz Adil heye, Saz Adil Temo, ustazê musîqayî. Ew jî ana li Tirkiyê dimîne. Ez raya wî jî distînim. Ew jî ew mesela vê awa qeî dide cewaba xweş dide min kêfa min tê. Û gelek hene hunermendên din jî mesela hunermend mesela Şivan Gedo, Şivan Temo ez raya wan distînim. Ka ev stran çawa yanî. Û taban mamoste Mihemed Xê Silêman ew jî yekser ez jê dişînim lê guhdar dike û raya xwe dibêje û heta dengî wî jî ez dibînim. Bê hela çawa yanî. Xeyrî mirov bêjî çawayî û mirov bêjî çawayî. Wala yanî belkî hinkî dij hene yani belkî nema bên bîra me. Mesela hunermend Ferhan Îsa heye efwan Îsa Ferhan. Îsa Ferhan ez şaş bûm. Ez raya wî jî caran disînim. Ew jî Asfî Ewdeyî ew jî raya xwe mir dibêjî yanî erê yanî belkî cayek jî heye ew jî hevalê min e Ferhat Hisên. Ew ji dora Dêrikê ew jî Almanya dimîne ew jî fenan e dengê xweş esfayî ez weya jî ez raya wî tê disînim gelek cara. Û belkî hinek jê min ji bîr kirin welayî nema tê bîra min. Doktor Adem Seyda heye ew meriv jî ew jî raya xwe tê dide di destanê min de. Hemî cê rêz û îhtîramê ne. Mamoste dema tu behsa wan jî dikê tu wilo kêf behsa wan dikê. Ji ber hevaltî te wan heyî û hevaltî jî tiştekî pîroz e. Wê tu sax be. Me yek ji bîra kir, nek min ji bîra kir yanî. Belê. Nema tê bîra te. Min me navî berê gotibû mamoste Medenî Cemîl. Ew jî gelek car ez rayê disînim yanî strankê de, şerekê de. Kerem bikim. Mamoste lê em werin klîp. Gelek hunermend hene, klîpê wan hene û gelek hunermend hene nikarin klîpa çêkin. Lê klîp çiqasî giring e ji bo hunermend û çiqasî pêwîst e jî? Gelekî muhim e, gelekî û zarûrî ye, pêwîst e erê. Ême yanî ez raya xwe bêjim. Muhim e muhim e û xwezî nebûye ecelê baya û lextê ê kamîrata pir wilo sewanî ya cizim nesanî wilo klîp wilo hebkî betîtir bana. Bes ke ê min ji min re yanî min çê nekirine. Ji ewil de yanî wextê min hîn ciwan bûn jî min xwe dît wek eno ez emrê mezin ez klasîkî me ez ez çê nakim yê me. Moqê ji ciwana re em şaş bûn. Gerek me jî wî çaxê klîp çêkirana ji xwe re. Dirûrî yerê. Di wê dema tarîfê. Di wê dema te de hunermendin navdar hebûn. Mîna hunermend Mihemed Şêxo, Seîd Yûsif û him jî gelek hunermendê din ku çûne ser dilovaniya Xwedê, hezar rehme li gora wan bê, ti bêtir bi kê bandor bû? Ev ê ekîd e. Ê cîlê berî min jî û ê me jî û ê dû me de jî medarisê ev ê esîl hebûn ê klasîkî yanî ev ê kevin li mentiqa me de wek te gotana rehma Xwedê lê be hunermendê mezin rehma Xwedê li hemû be ê ku mirine. Seîd Yûsif malimê mezin e. Ew ya ji yanî ji medersa wî ew bêje em a wî jî û a rehmetiyê Mihemed Şêxo hunermendê mezin rehma Xwedê lê be û rehmetiyê Aram Dîkran rehmetiyê Saz Hemed Elî Şakir evana Saz Mehmûd Ezîz Xwedê emrî dirêj bike evana medarisin klasîk in esîl in û illeh tesîra wan li miro heyî. Miro li wan guhdar dike çîka miro çê dibe yanî wek dibêje Ew heyecan, ew moralê mero bilind dibe. Ew jî gotinê mero çê dibin, awazê mero çê dibin wek yanî resîd, resîdekî mero çê dibe. Resîdekî mero çê dibe gi mero li wan guhdarî dike. Mero fêdeyê gelkî ji wan dike. Evana dibistan in xwe, dibistanê hunera kurdî ne. Rehmetiyê malimê mezin Seîd Yûsif ew ez pir nêzîkî bûm. û ez gişa esirîm yanî. Rehmetî Ehmed Şêxo yanî tu narê çi qesî esalet û hezin dengî wî de yî û esfa wî de yî. Em hemû yanî ne ez tenê em bi wan esirî ne. Saz Hemed Elî ji xwe ji aliyê Ûd de saz Reşîd Sofî ez pir yanî ew jî nêzîkî min e. Em bi hevdor manî yanî. Li gelek sehrata li. li mala li Heleb li vê mentiqê me fêde ji wan kiriye. Sas Hemed Elî min gelkî fêde ji ûda wî kiriye çilo uslûbê telhînê wana ser ûd. Belê mamoste lê ana tê ji me re çi stranê bêje, stranê te gul in gul û stranê te hemê ew gulê hanê dema tu wana kom dikê dibin gurz. Lê tê stranekê ji wan gurzê stranê xwe tê ji me re bêje. Strana min î Porsorê ez diyarî karmendê orkêş hemû wa dikim Alan û Baran û Cemîl û Mihemed. Ez şukra we dikim, spasiya we dikim. Sorê ji derdê te dikim ax û ax Kal û bozê ji eşqa te ez bûm nesax Bi zorê min te ji xwe re dîtiye ax Yarê tu bûye ji me re sebr û semax Por sorê ji derdê te dikim ax û ax Kal û bozê ji eşqa te ez bûm nesax Bi zorê min te ji xwe re dîtiye ax Yarê tu bûye ji min re sebr û semax. Tu here lê dû te ez ê bimirim Te nebînim dilekî din nagirim Kalim nema agirê ji agirim Weke mûmê rojekî zêde dirim Por sorê ji derdê te dikim ax û ax Kal û bozê ji eşqa te ez bûm nesab Bi zorê min te ji xwe re dîtiye ax Yarê tu bûye ji min re sebr û semax. Wey mala te ava bê, mala te ava bê mamostê delal û hêja û qedirbilind Ferîdon Ehbab. Mamoste di van demê dawî te dora çar strana çêkiribû behsa wan ji me re bik. Tu çi li ser wan dibêjî? Kê alîkariya te kir? Awaz ê kê bûn, helbest ê kê bûn? Em dixwazin tu ji me re behsa wê jî bikî. Berê Alan, ez gelekî spasiya te dikim ser vê sualê tanî bîra min. Demê dawî di van şeş mehê dawî çar stran me girtin, çar stran yanî vîdeo. Bi rastî yek jê gulê gulê ew ya gotin û awazê min hemû gotin û awazê min in. Ew mamoste Şêrgo Deqorî xwarziyê min e. Ew ya û Brahîm Elî Asfê ê Çêloyê û Şêrgo jî piyano û gîtar. Ew stran ji min girtin. Ew deng tenê bû. Bela bû xweş bû. Ez gelekî spasiya wan dikim. Û strana duwê re Porsorê û a duwê di jî Eyn el Heyatê û a dawî berî 15 roja ew jî a Kewa Guzel Bixwîn. Ev hemû me girtin, me qeyd kirin vîdeo li arta spasiya wan jî gelekî dikim. Û Şiyar Darî û Hersî Keşkêk min navê wan gotin, wan jî mir stra. Wisa. Belê mamoste em gelekî spasiya te dikin me îro sihbetek pir xweş û geş me bi hev re qedan me bi hev re derbas kir ev dengê te yê xweş dengê te li dinyê bê lê gotina te yê herî dawî ji dost û hevalê te re çi yê gote hinek ji bîr kibin ya te ji bîr nekiribin silavek dikaribi di riya radyo Orkêş FM tu bigihîn wana daxwazek te hebe tu dixwazî çi bêjê kerem bik mamoste. Ez spasiya we dikim û Orkêş FM û înşallah hûn tim dayîn pêş kevin Xwedê Teala we biwefeqîn hemû û temaşevanê hêja ez silava li wan dikim yek bi yek silavê dila ji wan re dişînim û ez dixwazim dawî dibêjim yanî wego carekê Ebû Yûnis hunermend Beşîr Seîd got Ez jî wek wî dibêjim yanî ez sana oxniyê me me ez carna dibêjim carna distrêm yanî ez ne muxenî mueddî me yanî bes carna ez dibêjim yanî carna dibêjim çi pê vê yanî ha ev e yanî û hemû ser sera û çava aram. Dengê te jî pir xweş mamoste her bijî ji te re û em carek din em spasiya te dikin ku îro tu li gel me bû û me sihbeta xweş bi hev re qedand bi hev re derbas kir. Ana wilo jî em ê xatirê xwe ji temaşevan û bînera bixwazin. Temaşevan û bînerê me yî delal û ezîz û qedirbilind hûn mînin di nava xêr û xweşiyê de. Stranek li gel mamoste Ferîdon Ehbab û em dibêjin dem baş. Li Stenbolê. Xerîbîye û bêkesîye û pêlê behrê min birîye xeyala te lê li vê çolê min bêriya te kur kiriye ji zû de min te nediye wey sebr û malê. Li Stenbolê xerîbî ye û bêkesî ye û pêlê behrê min bêriye xeyala te lê. Li vê çolê min bêriya we pir kiriye ji zû de min we nediye ay sebr û malê. Sal derbas bûn sal û zeman. Dost û heval nabin xuyan Sal derbas bûn sal û zeman Dost û heval nabin xuyan Cîran hene nabin cîran Li Stenbolê ez mam û mam Cîran hene nabin cîran Li xerîbî ez mam û mam Li xerîbî ez mam.